Guhdarvanên bi rûmet, selam û selameta Xwedê, rehmeta Xwedê li ser me we teva be, her mexfîreta Xwedê ser miriyê me be. Ez dest bi axaftina xwe dikim, mijara me mijara ku her însanek ji bo îmtîhanê hatiye vê dinyayê, her ti însan ne bi bavê xwe ne bi diya xwe, ne dê bavê însan ne însan, kes bi gunê kesî ne berpirsyar e, kes bi emelê kesî jî ne bardar e. Her kes bi emelê xwe yê di vê dereqê de ka Xwedê dibê çi. Yek jê sûretê Sebe ayeta 37 a. Estaizu billah. Ve ma emwalukum ve la ewladukum billeti tuqerribukum indena zulfa illa men amene ve amile saliha. Dibê ne malê we ne ewladê we li ba Xwedê we zêde nakin, we qenc nakin, emelê we çi be ew e. Yek jî sûre Neml ayeta 89 a. Estaizu billah. Men caa bil haseneti felehu xeyrun minha ve hem min feze'in yevmeizin aminun. Sadakallahu'l azim. Ew kesê ku umrê wî çiqas be, 50 be, 60 be, 70 be, 80 be, nexweşîna wî çi dibira bibe, êş û karê wî çi dibira bibe, wextê ew çavê xwe girt, ruhê wî teslîm bû û çû ba Rebbê alemê, çû alema berzex, ha emelê wî çi be, emelê wî çi be, heta wê ga karakterê wî, emelê wî, rastiya wî, duristiya wî, ehlaqê wî çi be, a li gorî wî tê muhasebekirinê. Eger ku xêrê wî ji gunayê wî zaftir be, men caa bil hesenetî, bi qencî her ber lepê Xwedê, ruhê xwe teslîm bike, felehu xeyrun minha. Ew tiştê ku kiriye Xwedayê Teala zêdebar mikafatê dêyê, wehe min feze'in yewmeizin aminun. Û ji ji tirs û û ji heybeta hem ezabê qebrê hem ezabê qiyametê xelas dibe, emîn dibe, ta Xwedê Teala dayê îşê wî temam e. Xwedê bi qismetê me temam. Lê ayeta notî sûreyê Neml yanî sûreyê Bosranê. Ve men caa bi seyyi'etî fekubbet wucuhuhum fin nar hel tujzewne illa ma kuntum te'melun. Sadakallahu'l azim. Ew kesê ku emelê wî çi dibira bibe, emelê wî 80 be, 90 û 100 be, wextê ku çavê xwe daha bû dinê mêr, eger bi bi gunah her ber lepê Xwedê, bi gunah rihê wî bê teslîmkirinê, yanî gunê wî ji xêrê wî zaftir be. Endî çiqas zaftir be, çi dibira bibe, ew xwe dibêje Quran, fekubbet wucuhuhum fin nar. Ew li ser serî dikeve agirê cehennemê. Allah Allah, Xwedê me muhafaza bike ya Rabbî. Ha, û Xwedê jê re wa dibêje. Hel tujzewne illa ma kuntum te'melun. Ey însan, ev ya ne gunayê kurê te ye, ne yê bavê te ye, ne yê eqrebayê te ye, ev ya karakterê te ye, gunayê te ye, te ketî cehennemê, te kirî te çi kirî. Ji bo xatirê va her du ayetê hana di vê derheqê de ayet pir in, însan gerek ne bi bavê xwe, ne bi diya xwe, ne bi birayê xwe, ne bi zarê xwe, bi kesî bawer nîn bibe. Însan bi xwe rastiya xwe, bi karakterê xwe hem bi Xwedayê xwe re, hem pêxemberê xwe re, hem bi xelkê xwe re, hem bi xwe re rast bibe, bi xwe re. Însankî ku rast bibe jê re baş e. Ku xwar bibe jê re pîs e. Quran dibê çi? Femen ye'mel misqale zerretin xeyren yereh ve men ye'mel misqale zerretin şerren yereh. Ê ku misqalê zerre ew bi xêr bike ew wê mukafata wî bîne. Ê ku misqalê zerre gunah jî bike, nebaşiyê bike, bi niqandina çava awra bide yekî wê cezayê wî jî bibîne. Belê umrê me kin e. Dibê yekî zemanê nû pêxember gotiye wê pêxember kure axirê dawiya pêxembera yî wê umrê wan a 70 80 sal be. Ê zemanê nû pêxember 1000 sal emr dikirin. Gotiye wela ku madem ki wisa ye emrê wan a 70 80 sal e ku ez şûna wa de bimaya min qet serê xwe secdê re nedikir. Ew qasî emrê wan kin e. Ew jî ummeta me ye. Wî însanî rast gotiye, bi hêviya ku em ê bi Xwedayê xwe re rast bin, bi pêxemberê xwe re rast bin, berî hemî tiştî jî em rast bin, xwar bin, mikafata rastiyê ji me re tê, cezayê xwariyê jî ji me re tê û em hev re jî rast bin, em we tev emanetê Xwedê bin ya Rabbî.